Li Ormiyê keçeke nîgarkêş heye lê çareseriyek jê re pêwîst e. Ev keçe bi xwe di zaroktiya xwe de agir bi mala van ketiye. Ji ber vê yekê jî destên xwe ji dest dane. Niha çareseriyek hatiye dîtin ku destên vê çêbikin. Dicle yan jî Seîde Bedrî xelka Ormiyê ye. Nîgarkêş e, nîgarên balkêş çêdike. Xweşnivîseke gelek xweş dinivîse. Dema ku di zarokî de agir berbû mala wan ew şewitî destê wê wiha lê hatin. Niha çend neştergerî jê rakirine. Mala wan malbata wan çi tiştê heyî firotiye, mala xwe firotine, otomobîla xwe firotine, erdên xwe firotine, 20 caran neştergerî jê rakirine. Rewşa wê niha baş e. Wê ca niha li Tirkiyeyê destên destçêkirî jê re amade ne ku bêne çêkirin, pêwîstiya wan bi pareyeke zêde heye, derdora sê heta 4 milyar Tumenan ku dike nizîkî çar defter dolaran, 40,000 dolarî. Ji ber vê yekê pêwîstiya wan bi pareyeke wiha ye, daxwazê dikin ku xelk pare ji wan re kom bike. Kesên ku destê wan diçe hindekî dewlemend in, pareyeke baş jê re dabinên, ji ber ku karûbarên pizîşkî ji wan re hatine çêkirin û hemû tiştek amade ye ku li Stenbola Tirkiyê ev destên destçêkirî bi dilê vê keçê bêne çêkirin. Vê ca êdî xweşnivîsî û nîgarkêşiya xwe ku bi yek penceyê çêdikir vê carê bi deh destan bikaribe xweşiktir û ciwantir çêbike. Ez 20 carî hatime emeliyatkirinê, dest û suretê min hatiye emeliyatkirinê, suretê min jî şewitîbûn û hatin emeliyatkirin û hêleş jî pêwestî bi emel heye. Ve nika pêwestî min bi di destên protez heye ki ez bikam jiyana xwe berdewam bikim. Min neh tiliyên xwe ji dest daye û tenê tiliyek min heye. Ve bo min gelekî sext e ez bê bikarim tiştekî bikem yan tiştekî rakem ve destê min nika niyaz bi pêwestiya di destên protezê elektronîkî hene. Ev destên protez li bajarê Tirkiyê de têne çêkirin li Îstenbolê ez neh meng berî nika jî li Îstenbolê bûm min gelekî pirsiyar kir û min çûm doktor zin didanê. Welî ew destên protez elektronîkî ne ve şol diketin tu dişê pê tiştekî rakî ve gotin destên te jî dibîtin protez ve ew qîmeta hinekî zêde ye 4 milyar bi perê Îranê ye. Çend sal e min jiyanek gelek bi sextî hebûye min gelek seya xwe kiriye ke ez bikarim bigihîjim vê armanca xwe. Ve min neh meng berê nika jî min klîpekî çêkî heta min sê klîp çêkiye min daxwazî kiriye kê xeyrên hêjayê bajarê me alîkariya min bikin ta ez bikarim bigihîjim wê destên xwe yê protez ve gelekî bo min wacib e destên protez ki ez pê bikarim jiyana xwe berdewam bikim.